Jixwe şoreşa 19 Tîrmehê li ser du hîmên sereke hate avakirin ku yek ji wan azadiya jin û ya din jî azadiya ziman bû. Di hevpeymana civakî ya Rêveberiya Xweser de wekheviya di navbera her du zayindan û beşdariya wan ya di nava kar de bingeh hatiye avakirin. Em ê bi rêya vê vîdeografîkê ji sereketirîn xalên girêdayî jinan nas bikin. Jixwe rol û beşdariya jin ya di hevpeymana civakî ya nû de em ê bi hev re vê vîdeoolê nas bikin. Jixwe hevpeymana civakî roleke sereke dide jinan. Di madeya didwan ya hevpeymana civakî de hevpeymana civakî xwe dispêre pergala demokratîk, ekolojîk, civakî û azadiya jin wata azadiya jin di hevpeymana civakî de xaleke sereke ye. Jixwe ji bilî madeya didwan gelek madeyên girêdayî jinan hene ji wan madeya nozdan. Di madeya nozdan ya hevpeymana civakî de tê gotin keysbaziya li dijî jinan tê redkirin. Jixwe gelek keysbazî em bêjin beriya sala 2011 jî gelek keysbazî li dijî jinan dihat kirin, gelek tundî li dijî wan tê kirin. Her wiha em bêjin tundiya li dijî jinan zêde bû. Jixwe bi damezrandina Rêveberiya Xweser re jî êdî mafê her jinekê hat parastin di hevpeymana civakî ya nû de jî dê keysbaziya li dijî jinan bê redkirin. Jixwe ji bilî wê madeyên 25 û 26an di hevpeymana civakî ya nû de tevahî mafê jinan tê parastin û wekheviya zayendî bingeh tê girtin. Jixwe di hevpeymana civakî ya nû de wekheviya di navbera mêr û jin de esas tê girtin li gorî madeyên em bêjin 25 û 26an û azadiya jinan jî esas tê girtin. Jixwe ji bilî van madeyan. Em bêjin madeya 50 di hevpeymana civakî de dibêje kesên ku tundiyê li dijî jinan bikin dê li gorî yasaya bên darizandin. Jixwe ji madeyên hevpeymana civakî dê kesê tundiyê li dijî jinê bike dê li gorî zagonan were parastin. Helbet jin jî dikare gilî bike û li gorî gilî û gazincan dê kesên tundiyê li dijî jinan bikin bên darizandin. Jixwe ji bilî madeya 50 madeya 78an jî girêdayî jinê ye. Dibêje rêjeya beşdariya jin di temamê qadên jiyanê de 5% ye. Jixwe bi damezrandina Rêveberiya Xweser ve sîstema hevserokatî esas hat girtin û di her saziyekê de em bêjin dabeşî di navbera jin û mêr de hebû û di milê rêveberiyê de jî hevserokatî bû yek jin yek mêr em bêjin kar birêve dibirin ji xwe tevpeymana civakî de jî ya nû de jî dê em bêjin 50% milê jin de be. Jixwe ji bilî wê madeya 110an jî girêdayî wê ye. Dibêje Encûmena Jina Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe birêxistin dike. Jixwe Encûmena Jina Bakur û Rojhilatê Sûriyê sala 2018 hat damezrandin û li gorî wêna em bêjin tevahî jinan cê xwe di nav de girt. Êdî di hevpeymana civakî ya nû ya Rêveberiya Xweser de êdî Encûmena Jin dê careke din xwe birêxistin bike û tevahî jinan hembêz bike.